Mehdî Hesên çalakvanê sivîl ku bi xwe xelkê Serêkaniyê li stûdyo. Mîvanê min e kek Mehdî bi xêr hatî. Xêrdar. Destpêkê min hez kir bizanibim tu rojane agahdarî rewşa Serêkanî yanî li wê derê çi dibe çi nabe? Belê temî yanî kes nîme hene dervî Serêkaniyê em bi wan re diaxivin. Dizanin yanî di nava Serêkanî de çi heye çi tune. Baş e wê demê niha rewşa Serêkanî çi ye? Bi Xwedê rewşa Serêkaniyê min dixwest ez bêjim yanî rewşek zor xerab e ji xelkê me re yanî ji xelkê Kurd re gelkî xerab e yanî yanî aneka min wek wek jimarek anî yanî 5500 5500 malê me yê xelkê Kurd aneka Kes nî ketinê, kes nî ne ji herêmê ne. 5500 malên Kurdan. A, aneka kes nî ketinê ne xwediyê mentîqê ne. Yanî kes nî ji Idlib in, ji Helebê ne, ji Ezaz in, ji Cerablus in wan anîne yanî. 1200, 1200 dikanê me yê firoştinê û yê sînaa aneka destê wan de yanî wan ji xwe re biriye. Zêdeyî, zêdeyî Hezar kîlometr yanî hezar hektar erdê me yê zîraî ê çandinî destê xwe danin ser û birin yanî. Zêdeyî 55 gundê me yê ku kurd tê de jiyan dikirin wan ji wan gundana derxistin û kes nîxistine gund ne xwediyê gund in. Ev rewşa Serêkaniyê a îro hûn dibêjin 13 mal ew 14 mal hatine Na ev fedrak çêbûye ew kesê ku penaber bû çû Tirkî û kesnî wan vedigerînin hikûmeta Tirkî wan vedigerîne hinek di riya Serêkaniyê derbas dibin hinek di riya Cerablus derbas dibin. Ew kesana jî ê Ezaz in ê Helebê ne ê Idlib in hinek ji wan di Serêkaniyê dimînin narin. A we di teqrîra xwe digot kesnî Iraqî hene malnî Iraqî. Ew zêdeyî sê malê Iraqî di hundirê Serêkaniyê de ne. Gelek malnî hene ew kesê bav û dayikê wan, bavê wan di nav DAIŞ de bû. Ew kesana jin û qîz û zarokê wan anaka di Serêkaniyê de ne. Baş e. Hûn qet bi wan re ketine pêwendiyê, bi wan kesên Erebên ku hatine ketine malên we meselen, ketine dikanên we. Hûn qet qet pêwendiyê we bi wan kesan re hene? Xwedê pêwendiya ew Erebên ji derve de hatine. A, pêwendiya min ez ke şexsek Serêkaniyê û mala min wêran bûye, yekî Idlibî tê de ye, di riya şexsekî de ji şandiyê ji min re eno bira ew nefikire ku veger mal ev mal yê me ye û ji Idlib e. Tu nizanî kî ye? Na ez nizanim kî ye. Hat baş e evana kek Mehdî ev malbatên çekdaran in yan kî ne ev? Ha ha gelek jê malê çekdar in. Ev kesê xwediyê çekdar ê ku ana ka navê xwe kirine li Ceyş el Wetanî hêza çi ye? Ev in. Ê cemaetê Hemza ne, ê cemaetê Siltan Murad in, ê cemaetê Mu'tesem in, ev malbatê wan in. Û hinek malbat jî ji Idlib in, ji Cerablus in, ji Helebê hatine bê xanî mane. Xaniya wan wêran bûye. Hatin xanî her tişt tê de heye û tê de rûdinê. Baş e. Ez min dixwest vê jî bizanibim. Mesela niha yek vegere eger vegere Serêkanî. Xelk vedigere? Ha ha. Heta ew vegerandin jî Tune ye. Ji ber ku wexta ew biryar hat stendin Serêkaniyê bindest bû ji hêzê hêza Tirkiyê û ew dewletê mezin jî lê dinerîn. Îro jî biryarek lazim e ku ez vegerim hîmayetî min bibe yanî. Yani anaka sibê ez vegeriyam ev cemaetê Hemze û Siltan Murad nehilin ez vegerim û mala min nadin min. Ku wexta hêzek dewlî hebe bin çavê dewleta de be û biryarek bê stendin û xelkê Serêkaniyê vegerin, em ê sibê vegerin. Em ê sibê vegerin yanî. Tu çawa ji mala xwe derketî? Xwedê çawa ji mala xwe derketim yanî tu ber çavê xwe xanê bik ew eflamê sînema ê Hollywood derdikeve wexta bi teyara li beledekî dixe kesê sivîl çawa derdikeve yanî ya tê zarokê xwe rake û tê bireve Ji hundirê xwe tê bireve, tê ji mala xwe bireve. Û ev kesê ku teyare jî hat li serê me xist, li ser me xistin yanî, xwestin ew xelka ji kokê rakin yanî. Ji kokê. Anaka Serêkaniyê meclisa wê a medenî, nifûsa wê medenî, nifûsa wê medenî, ew hêzê bi Tirkî re hatine, nifûsa me diguherin. Ew nifûs hatî guhertin. Ew xelkê nuh tê, nifûsa xwe disecilîn li Serêkaniyê. Aha, xelk ji derve de tên serê kanî, weke ku xelkê serê kanî bin qeyd dikin. Wêne hene, wêne hene. Çawa nifûsa serê kaniyê ya kevin nuh kirine. Cem te hene wêne? Elema şoreşê. Karim bibînim. Elema şoreşê ye û elema hikûmeta Tirkiyê. Nîşanî vê hêriş nîşanî vê kamera yek bidê zehmet nebe ne? Xuya ye, sûret di wêneyan de xuya ye. A, xuya Wêne nû ne kek Mehdî. Wêne nû ne, a, wêne nû ne yanî. Ha. Ka nîşan bide, deqokê ka bide min zehmet nebe. Aha. Ev çi ye? Va Meclis Medenî a Serêkaniyê nuh kiriye bine elema şoreşê ye û elema Kîjan ev ev aha. Elema Tirkay. Tirk îdare dikin wê derê? Yek xurfak heye ana ka ez rê te bidim, xurfak heye di hundirê Meclisa Medenî de muwezifê wîlaya Urfayê. Yanî ana ka Serêkaniyê bûye tabi'ê wîlaya Urfa. Ez vê jî bibînim. Aha. Ev na Serêkaniyê ev ode? Ev di hundirê Meclisa Medenî de ye. Aha. Baş. Dema ku hûn ji mal derketin kek Medî, yanî we hemû tiştê xwe di mal de hişt û hûn koçber bûn ne? Bi Xwedê ez ê min, min hemû tiştê xwe hiştin, bes min tiştek tenê bi xwe re anî. Çi ye? Min ev mifta deriyê xwe bi xwe re anî, bes. Ana ka tiştê mayî ji mir di serê kaniyê de ev mayî. Ha ev, ev kilîta tê malê, Ev kilîta min î a deriyê malê. Ez bi ku derim ez bi xwe re dibim. Û min ana ka teban ez bavê keçikekê min jî. Min ji pîreka xwe re gotî û ji keçika xwe re gotî got em vegeriyan serê kaniyê mifta me mere yî. Ge em li vir mirin hûn ê vê miftê têxin tirba min yanî. Xwedê neke emrê te dirêj be. Ji ber ku ev tiştê min mayî di serê kaniyê de min pêv girêdayî ev mifta min. Înşellah hûn ê rojekê vegerin kek Medî. Ew kesê ku di mala te de ye jî 100% kilît guhertiye ne? Bo belkî mal giş guhertibine. Hêvî dikim rojekê yek Kurdî li serê kanî li derve nemînê, vegere mala xwe. Hêviya me giş ay em îro vegerin berî sibê ji ber ku em li vir jî ew xelkê serê kaniyê yanî ê 2019 hatin li vir êşnî me hene li vir jî em hene. Îja di riya televîzyona Rodaw de ez dîsa dixwazim gaziya xwe bişînim ji serokê mezin Serok Berzanî, ji Serok Mesrûr Nîçirvan, xelkê Serêkaniyê, xwendevanê wan hene. Ev mesela îqamata û em pê sid dola, em pê sid hezarî didin ser me giran e. Welleh aneka cîrankî me heye nas dike ez ê îro bêm Rodaw şeş nefer in. Şeş nefer ge her neferek îqama xwe nuh bike melyon û nîvek jê re lazim e. Nikarin bidin. Nikarin. Tune yê cem. Hêvî dikim ev pirsgirêk çareser bibe. Gelekî spas. Mehdî Husên çalakvanê sivîl her wiha şêwekar e jî û xelkê Serêkanî mîvanê min bû îmala te ava kek Mehdî. Tu here bî.